Rojbaş ji bona we bînerên hêja û delal. Bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Îro di xeleka me de tiştekî pir xweş û balkêş ê were nîşandan ji kesayetên ku ji Rojavayê Kurdistanê ne lê taybet ji gundê Çetelê îro mêvanê me ji wê dera hanê ye. Ji 13 saliya xwe dest bi xebatê hunerê kiriye. Ji salên 89 ve û heta roja îro di gelekê qonax û deriyan de, di gelekê bajar û gunda de ev mamoste, ev hunermendê hêja pir huner, pir stran, pir mozîk, pir awaz dane birêvebirin. Gelê me pê şa kiriye, gelê me pê dewlemend kiriye. Her û her jî bêguman di nava xebatê xwe de bi zimanê xwe, bi zimanê kurdî, bi awazên kurdî xebat daye meşandin. Ji kesayetê wek manî ser ziman navdar e, bêguman dema ku em navî bêjin hûn bi xwe jî hûn wê nas bikin. Fewazê Çeterê hunermend ji bo te dibêjim roj baş mamoste. Roj baş, gelek bi Çawê roja te çi ye? Spas, hûn çawan baş in? Baş in, gelekî spas dikin. Pir kêfxweş in rastî wek bûye mêvanê bernama me. Gelekî spas dikin. Ez jî pir kêfxweş im rastî. Gelekî spas dikin. Mamoste beriya ku em tiştekî bipirsin û ew bikin, destpêkê tê bernama me bi dengê xwe yê xweş û bi tiliyên xwe yê hêja bernama me bi stranekê şa bike. Spas mamoste. Kerem bike. Ay dilberi qeme nalem Feqê teyran îdî kale Nexweşikî pir bê halem Ay dilberê qeme nalem Feqê teyran îdî kale Nexweşikî pir bê halem Li baxê min bû zivistan Ay dilberê dêm gulîstan Li baxê min bû zivistan Ay dilberê dêm gulîstan Ay dilberê dêm gulîstan Çelmesin gul bağ û bistan Wêran ezî malên xêrabim Ay dilberê qeme nalem Feqê teyra îdî kale Nexweşikî pir bê halem. Sibha ji navê tereb tenê Xalek ji xala gerdenê Sibha ji navê tereb tenê Xalek ji xala gerdenê Xalek ji xala gerdenê. Teslîm kirîm berdam dunyê wêran ez ê malêm xêrabe. Ay dîlberê qeme nalem Feqê teyra êdî kale Nexweş hikî Pir bê halem. Wey gelekî spas deng û hestê te li dinê be saeta te xweş be gelekî spas dikin. Mamoste Fewazê Çetelê Fewaz Yusuf jî bêguman tê naskirin. Erê ew navê te Çetelê bêtir. Fewazê Çetelê navê te hunerî ye bêtir di nava civaka Rojavayê Kurdistanê û Kurdistanê jî de bi vî navî tê naskirin. Mamoste bi hinekî paş de vegerin. Zarokatiya te wê destpêkê ji mer bîne ser ziman. Zarokatiyekî çawa bû li gundekî wisa hate jiyanê? Mesela di nava civakekî wisa de, di nava civakekî çawa, malbatekî çawa? Pêre pêre heta tu giha temenê xwe yî 13 salî û te xwest tu dest bi xebatê hunerê bike. Em wan hinek hurguliyên pir xweş û hêja ser jiyana te nas bikin. Spas mamoste. Bi rastî yanî Zaroktiya her kesî belkî a me Kurda her kes yanî bêtir nêzîkî hev e yanî em wek hev jiyan bûne. Ja lê belê her yek bi rengekî her yek ber hema çanda me kişa bi rastî yek a me tev da. Zaroktiya xwe di bi rastî yanî em malbatî malbat ji hunerê hez dikirin yanî bi rastî ew pirsgirêkê tu bê yanî derxin ji min re ji bo mesela nestrêm. Carna yanî wilo pirsgirêk çêdibûn hema ew jî ne yanî ji ber civak bêrengî bû. Bi rastî ez çûk bûm yanî me pir ji muzîkê hez dikir, ji hunerê yanî me godar dikir meselen me heta me amûr çêdikirin, me amûr mesela bi çi rengî çêdikir, amûr mesela ya beroş bûn ya jî ji mesela çêda anû me tiştî çêdikirin yanî texta me çêdikirin ya jî ew hinek Çeydanê çayê hebûn. Me wan çêdikir rastî dengê wan pir xweş bûn. Me darek lê siwar dikir û heta têl jî tune bûn. Têl jî me yani ê metanî ê firêmê biskilêta wan tiştî wilo bûn me lê siwar dikir û me dikir rastî me yani ez wî yani bi xwe yani malbata min jî kêfa wan hat keva gûro ez yani taban ne li malê jî me ne li mal ez çûm dervî mesela çûm ser bêndera dervî gund girê digir cemel gund hene çetelê yani digirin gundê me ez çûm piştgir mesela bênder li wir hebû a me bû ê me mala apê min nav bêndera me bi rastî me ew tembûr çê dikir û min lê dixist îja di wextekê di çilo bû mamoste di wextekê di yani di havîna de bû Ê berê germê û havîna û ja ez li ber rokê û li ser bênderê min lê dixist. Yanî kêfa min ji min re dihat. Min digot ez çiqa xweş lê dixim. Yanî min lê dixist bes hîn stran dernediket. Û destpêka yanî bi rastî yanî min dest pê kir jî bi strana destpêkê bi strana wela çiqas xweş rûn de min lê xist. Yanî bi ser wê niza çawa mir derket Carkê min dî ku vayê hema di serê stranê derket. Erê. Û bi wî rengî ez gelkî ez bi xwe şecayî me. Bi rastî ez bi xwe yanî wilo coşek ji min re çêbû û min dest pê kir û em nema ez ne carna yanî ez ser bênderê dima heya ge dinya tarî dibû. Îje meselen ya xwehê me ya birayê me ya meselen diya me meselen diger ku ka kû de yî ka li ku mayî çima heya nehatiyê. Îje hevalê me zarokê me gund hevalê me Çûn digo wala wa ser bênderê li tembûrê dixe. Textek şêr û tembûrê dixe û distirê. Bûye rengî bi rastî hino hino îja me me hinkî me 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 tembûr çilo tewira min rabû ja ew textê çikê pexlewê hebûn me anî û min ji werayê şemsî kir ew şemsî te dît tine reş dike ji bo xatirê ew ew text nêxuya nêkirin. Pişkî me tewirand û darê ew darê firnê me lê siwar kir. Ê nanê îşê bi rastî roj jiyanek kîlo Û piçkî xweştir bû. Îja perde tune bûn mamoste perde min çilo kir perde me bi şînyarê çêdikir. Erê. Bes ji bo xeta çêve min lê dinerî meselen ya mesela ê canlî min bidîta ya çî meselen min li gor wa ji ber çilo bû yanî nedan me meselen em lêxin digot nizan lê xwe bişkîne. Erê erê rast e. Îja min li gor wê min çêdikir li gor wê bi hinkî vî rengî û hêdî hêdî hino hino heya baş lê xist Yanî ez ji te re bêm rojê rastîk yanî tê dana însan rastiya xwe çûkanî bê ji zaroktî yanî ez carna rojê deh stran min lê dixist. Yanî xelk di mehekê de elm strankê deh stran ji emrê xwe de yanî tişkî wek divê fitrê yanî tişkî zatî min carna deh stran lê dixist. Û ez gelkî îca ehlê min jî birayê min bi rastî pir bi şecahan dî goz lê dixim. Me di 89 de nodî de bû 89 de baş ez na ez di wê çaxê de bû. Wisa nodî de taliya 89 bû yani wek anha bû. Em rabû hatin Qamişlo. Rayê min got illa ez ji ser tembûrkê bînim. Em hatin me cem hunermend nemir Seîd Yusuf hunermend Abdulkadir Süleyman. Xwedê em hatin me li wir rabû me tembûrek dî tembûrek baş bû yanî ku a kolandî bû. Ne a perçe bû. Ew ji mir kirî û ji wir min ja dest pê kir û ez koma serkeftin ja min dest bi kar kir ketim komê yanî ez û min hêdî bî rengî yanî heya wê wê wextê yanî. Belê. Mamoste mesela vê dera du tişt hene. Yek jê derfetê ku amûr li gel te hebin tune bû te amûr bi xwe da afirandin. Ev yek û ya di duwa te bi xwe xwe fêr kir, te xwe perwerde kir. Te yani tiştên pir xweş rastî di xalên pir hêjan e ku mirov gereke balê bikişîne ser di jiyana te de ku yekemîn te bi xwe ji hezkirina ji hunerê û amûran re te amûr da afirandin ji tiştên li gel te li malê tiştên belkî bi zorê dihatin peydakirin û ya duyemîn te bi xwe xwe da perwerdekirin. Piştî 13 saliya te û te hat cim hunermend Hunermendê Nemir Seîd Yûsif û te amûr kirî û te pêre pêre bêguman te bêtir îja xwe da perwerdekirin û asta te tê de baştir bû. Di wî milî de jê pê ve te xwe bêtir di aliyê akadîmî û her wekî din de te xwendinên taybet ji bona hunerê kirin yan di ser vê sîstema xwe ma? Belê wisa ez piştre yanî gava ja saz wek dibê yanî amûra min a ku min xwest hat kirî Yanî nizam ew jî yanî tişkî wek dibê nizam belan ji hezkirina min ji muzîkê re yanî me berra dû dida no mesela ev çi meqam e ev çi îqa e mesela çi ritim e yanî gerek çi rengî bê lêxistin çi rengî yanî me di wê de xwe yanî berî ku ez derbasî meselê akademîk bibim min di wê de xwe fêr kir yanî ez di wê di wê wî zemanî de Ez akademî bes ne akademî bi belgî û bi teqdîr û şehade ez yanî zatê xwe hundirê xwe de ez bûm akademîk. Ji ber hingî min bi jê hez dikir. Min nedixwest ez tişkî ne durist lêxim yan ne tişkî ne durist bistirêm. Ê di wir de min baş nas kir. Yan meselen hunermend cem me hebûn min ji wan pirs dikir meselen cem me Beşîr Omerî hebû meselen Hesen Omerî hebû bavê Ehmed rastî Slavê me ji wî û malbata îr hene û ji bavê Ristem re. Ew meselen mamoste Hesên Salih hebû li cem me hunermend bû. Me ja ji wa min dixwest ez yanî dilê xwe dicîxim min û ka ev meqam Hicaz e, meselen Beyat e, ev îqa bi rastî ew jî pir bi min bûn alîkar. Ji ber ew berî me di hunerê de bûn, berî me bi rastî hunermendî kevn bûn. Em di wir yanî ez dilê xwe dixist cî û ka eceba ev meqam Hicaz e, ev Beyat e, ev çi rengî lê dikeve. Yanî bi rastî em ji wan jî Yani min xwest yani ew xwe şexsî mir hebû bes min ji wan jî pirs kir yani nûka ev tişt ciyê xwe de ye wan jî got ev mesela ev tişt ev hicaz e ev beyat e vî rengî heya wê ja jê pê ve em ez bi rastî ja jiyana xwe hunermend Zibêr Sah Slavê min jî ren bi rastî wî ez derbasî hindirê stûdya kir ji ber ew jî hilmek bû xewnek bû ji min ez derbasî stûdyo bim a stûdya tescîlê yani ji bo amûra min pir jê hez kir bi rastî. Yani bandora hunermendê me Bakur pir li me hat bi rastî ji ber wilo yani ew baxleme û amûr û mesela dîwansaz cûre mesela mendolîn min dixwest ez wilo wî karî bikim. Nû me alet va lêxim xitûta bişixulim yani bî rengî wek xew ew ji xewnkê bû ji min re. Ew ji Xwedê rê yani bi rastî. Yekemîn ku ez derbasî stûdya bûm hunermend Zibir Salih min derbasî stûdya kir û dûr dija me dest bi karê komê kir mamoste. Yani em derbasî min bir cemê hevalê me ya Aşûrî stûdyo em li wir şixulîn albûmî wî. Min ji wir dest pê kir him em ez ketim koma serkeftin de rastî û ji wir dija me dest pê kir me karê hunerê. Ez derbasî stûdyo hatê hajî bûm hêdî hêdî min lê dixist baxleme min xweş lê dixist û me dest bi karê ja hunerê bi rastî Belê. Mamoste em vegerin qonaxa te yê ku meselen ji zarokatî te dest pê kir hetanî piştî wê te amûr anî. Di wê çaxê de zehmetî pir hebûn bêguman. Lê taybet em bêjin zehmetiyên ku te dî di berê de zehmetiyên rejîmê jî hebûn. Di wê çaxê de te zehmetiyên ku mesela te li amûrekî dixîne bi awazên kurdî bi bi gotinên kurdî zehmetiyên wisa te û malbatê dîtin di wê çaxê de. Erê mamoste me bi rastî me pir dî yanî ew ew jî ew jî yanî dimîne di di yanî wek wek yanî. Mejiyê me ro tê çandin bi rastî yani hîn ew ji bîra me ro heta niha jî hîn wilo gelek tişt hene yani bela çûkanî me ro derbas bûye. Yani bi rastî rejîm yani pir tadel me kir yani li me û kesê wek me li yani Rojava de. Yani mesela tê bîra tembûr şer'ê raştê mesela yani dewletê mesela kesê emin de mesela rastî ji me sendin wê. Em tehdîd kirin mesela ez xwendina xwe de mesela em li dibistanê bûn. Heta yani şan dû me jî yani ez sefa heşta bûm. Ku çênab di lêxe li vê amûrê û di medresê çênab jî di zimanê kurdî biaxive. Yani wek çav berdan min û çend din hevalê min jî hebûn. Heta em gava ku em ketin komê jî de yanî bi rastî me karê xebata komê kir, koma wê serkeftin. Yanî gelek car em hatin girtin rastî û di wî emrî de ha yanî. Hema pir tadel me kir. Yanî em nema karî bi cadê meşiyana ji ber wan. Yanî heta çilo me di malê de em tirsiyan em lêxin. Ji ber dewlet zalim bû yanî dewlet netişt yanî vê amûra dî yanî pir az dibû yanî. Di wî milê de wallah ehlê min jî bi rastî yanî zehmetî kişandin yanî birayê min hatin girtin. Emin pir hat yanî êrîşî malê kir bi rastî yanî gelek gelek tiştê wilo me bi rastî me dîtin yanî û gelek tiştî jî bi rastî nayên bîra min jî bê çi hatin kirin hema tiştî pir nebaş kirin yanî. Em û çi kesê ê wek me yanî got meselek nêzîkî hunerê dibû. Hunera kurdî ji wan qedexe bû yanî tê bîra min dibistanê de bûn me stranek li li yanî li wê saha got em tê xwendekar nûr de bûn. Yanî tê bîra me ê em in ew yek jin hatin keçika apê min jî ew jî ew jî dixwend ew taban ew em di yanî em di şebe Em hatin dibistankê ji ber hinkî tulab pir bûn ilmî û edebî pir bûn. Me anîn dibistana yanî a keçika yanî a keça. Ê em di şebê îngilîzî em ketin nav wan. Ê wî çaxê yanî keça ma min jî bi rastî tade lê kirin. Ez pir ez bûm yanî. Ê destê xwe dirêjî me kir. Ê ez jî cahil im yanî Mistefa heşta me ez û hevalê me me qebûl nekir û pir tade li me kir yanî. Dirê wê dibistanê yanî tadek tade yanî. Lêdanek pir ne baş. Erê. Û em fesil jî kirin yanî ji dibistanê bi rastî. Yani ew ji bîra min nare ew ew kesana yanî ê golo kirin serê me. Ê ahlê min jî bi rastî pir tadel wan hat. Yanî birayê min jî ew jî mamosteyê dibistanê bû. Yanî ew jî pir astengî dî bi rastî. Yanî em in bela xwe jê ve nedikirin. Yanî kîjan cara wî cadê bidîtana şerê yanî wî bigirtana pirs jê kiribana. Yanî timî bi vî rengî bû. Belê. Mamoste em li beşekî mozîkê guhdarî bikin tenê wisa bi amûrê mozîk tenê be. Tiştekî ku wisa te vegerîne paşî jî heger belkî jî yê destpêkê bû te lê didan. Em lê guhdarî bikin. Tamam. Kerem. Wey gelek spas. Destê te sax be. Mamoste cara yekemîn e rastî nizanim belkî berî niha hebe ama ez bi xwe cara yekemîn dibî ser perçeyekî biçûk awazekî wisa xweş derdikeve. Ev teknîkekî çawa ye? Te ji ba xwe ve afirandiye yan tu fêr bûye? Sax spas mamoste. Walla ev zanê yanî ji ber baxleme yanî berê hebû. Erê. Hema gelek tiştî anam lêxistin yanî min vana yanî min çêkirin bi rastî. Min cem xwe çêkirin gelek tiştî yanî mesela hinek mesela ana ev xwe yanî tiştî Kurdî bû min lêxistin. Kurdî bû hema muzîkê Kurdî ne yanî folklor me wilo pêş xistine bi vî rengî em rast çêkirin. Min xwest tiştî ê me he jî hebin. Ne cara yekemîn hene lêxistine hema bes cara yekemîn cem me mesela tiştê wilo yanî bi kar tînin bi rastî. Belê destê te sax be guman. Gelekî spas dikim. Em biçin li dosya xwe temaşe bikin û vegerin mijara xwe berdewam bikin. Bînerê me ji xwe dosya me çîrokên zarok amade ye ka em bi hev re lê temaşe bikin. Temaşevanê me yê xoşewîst roj baş, hemû katê we xweş bin. Em hêvîdar in em û hûn demek xweş bi dosya çîrok bi hev re bibûrînin û em sûdê ji van çîrokê xwe bigirin û ji van serpêhatiyên gelê me û gelên cîhanê. Belê. Dibêjin zeviyek hebû, bîstanek. Ê du bira tê de li hevdu par kiribûn, gelekî ji hev hez dikirin, gelekî ji hev qenc bûn, gelekî qedrê hev digirtin. Di nava wî bîstanî de, di nava wî bexçeyî de jî çemekî wilo pir hêja û delal di nav re derbas dibû. Ji vî alî av wan fêde jê dikir û ji vî alî fêde avê li wan dibû. Lê Dem çû dewran bihurî dibêjin di nabêna wan biraya de hinek wilo nakokî çêbûn û hinek nexweşî çêbûn û hinek tevlihevî çêbûn ji hevdu pir aciz bûn. Dibê giyan astekê û derecakê ku ji hevdu qut bibin bêminet bû û ev li dinyayê û li cîhanê tim diqewim û çêdibe. Dibê ban yekî kirine xuyayê ew camêraya di navbera wan de û di nav wan de dijî û gelekî xêrxwaz û qenc bû. Banê kirî yekî ji wan bira got tu dizanî çi bi me re çêbûye? Got belê ez zanim. Got di nav me de gelekî pirsgirêk xerab bûye. Tê di nabêna min û birayê min de tê Wilo dîwarekî çêkê ti qene ne ez wî bibînim û ne ew min bibîne. Xelas hew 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 em ji hev pir aciz bûn. Dibê ew camêrê han diri dibê bela bela xuya dike hendesyar bû hoste bû ji wî ev tişt xwestin. Dibê diri difikire dibê ka çawa ez ê tiştekî bikim û ez ê hawakî bikim ku ev birana ev pirsgirêkê di nava wan de çareser bibin û bigihên Xweşîkê û ev nerehetî ji nav wan derkeve, pîlanek tê bîra wî, xutak tê bîra wî, dibê ez ê bimeşînim. Ji dêvla ku dîwarekî wilo neçar û zehmet ava bike ku wan ji hev cuda bike û veqetîne, di rê li ser wî çemî pirakê çêdike, wek bi erebî jê dibêjin cisir pira, dikare ji vir bi hesanî her wir û ji wî alî bi hesanî bê vir li ser çem û zehmetiya derbasbûna di nava çem re jî ew jî nema û li dora wê ji wilo gul û rîhan çandin û xweşî çand û gelekî wilo hendesak xweşik da dora wî cisirî wê pirayê ji ber ku nêta wî însanekî paqij bû dixwest di nav wan de raforma çêke û xweşiya çêke. Dibê piştî xelas bû qediya çû elmetê wan kir, go, Wa me ew tiştê we ji min dixwest min çêkir. Dibê ew ji qêl cîkî dûr bûn hatin nerînê wey gidî ji bedêla dîwarekî go bibe fesil û cidatî wan ji hev qut bike pirak çêkirî ca pira mero digihîne hev ne mero ji hev qut dike Dibe sedemek ku mica mirov ji dûr bigihê hevdû. Dibe wan bira ji hevdûr gotî, dibe yaw min ji vî hosteyê re got, min ji vî hendesiyayê re got, got min got dîwarekî çêk ti qene em ji hevdû qut bibin, got birê min xuyayê gotî pirake çê ji bo me hevdû qut nebin. Birê di jî wilo got. Got birê min jî got em bi şertê ku em ji hev qut bibin me got dîwarekî di nav me de lêk dibê çûyî pirak lê kiriyê di wir di dilê her du bira rehet bû û ew êş û nakokiyên di nava wan de nema û hatin li hevdu himêz kirin û li hev hatin bi sedema. Ew kesê camêr, ew kesê xêrxwaz, ew ê ji dêvla ku dîwarê cudatiyê di nava wan çêkir, pira gihandinê di nava wan çêkir û bira ji hevdu qut nebûn. Em hêvîdar in di nav me de, di nav gelê me de timî pira hebin, em bigihên hev û kesên xêrxwaz û qenc û camêr mîna vî hosteyî ku di nav mirov de xêrê bixwazin ku em timî ji hev aciz nebin û em bigihên bi hevdu re çareseriyên xweş û em bigihên înşaellah demin xweş. Temaşevanê xweşewîst wilo em gihan dawiya vê çîrokê em hêvîdar in Gi hûn û em tev de em sûdê ji wan bigirin ji ber gelekî îro em hewceyî wilo ne ta carek din em hevdû bibînin dema we xweş be hûn di nav xweşiyê de bimînin. Em ji dosya xwe vegeriyan mijara xwe jî bi hev re didin berdewamkirin. Mamoste me niha werin qonaxekî dî ji jiyana te. Di nava Rojavayê Kurdistanê Sûriyê de te xebat kiriye, gelo ji derveyî wê te xebat li bajarên dî, li dewletên dî kiriye an na? Belê. Bi rastî di Rojava de berî niha piştî min xwendina xwe Şamê xelas kir. Ez teqrîben çar sala ez qenatek li Libnanê şixulîm Rotana. Ew qenat yanî navûdeng e. Erê navdar e. Bi rastî ez wek Wedî Murad mesela Necwa Kerem mesela Fadil Şakir van hunermendê min karê xebata muzîkê kir bi rastî dûr diyarî mesela amûrek kurdî min derbasî wa pir jî kêfa wan jêr hat. Piştre gelek hevalên min jî li wir şixulîn yani bi rastî kar kirin piştî ku em hatin ez çar sala min li wan yani wan xebat kir xebatê muzîkê bi rastî li wir. Em televîzyonê dikar dikir Rotana bi xwe. Li stodyo ew Cevirciyan hebû yekî Ermenî bû bi eslê xwe min qêj Qamişlo bû bes zû diçûbûn wê de yanî pir zû de ji kev de ji beriya 50 60 salî çûbûn. Li wir min karê hunerê bi rastî kirê meselê stodyo baş yanî li wir kar kir. Piştre mesela em ja min çilo kir li vir car de em hatim Rojava min karê stodyo kir meselê şahiya. Ez baş bi hunermenda re şixulîm mesela bi hunermend Ednan Seîd re şixulîm rastî rehmetiyê bavê Delîl hunermend Xalid Mûsa Welîd re şixulîm yanî karê êş mesela şahiya min dikir ji ber girce me ev bû yanî bat başqa tişkî tune bû. Mesela piştre ez 2012 ez çûm Bakur. El wir ez û mamoste Slavên pir jêrên Seyda Perinçek me baş bi hev kar kir. Bi rastî li wir min karê şahiya û stodyo jî min baş kar kir. Ez Îstanbul baş şixulîm. Yanî meselê stodyo ya me li wir hunermend hebûn yanî ez bi wan re şixulîm bi rastî. Me pir ji hunermendê yanî ê bi navdar em ji wan rastî şixulîn yanî me Heta ew stranek min jî a tu meşiya tu meşiya jî piş baş bi navûdeng bû ew jî tam 2080 me ew çêkiribû ew jî pir bi navûdeng bû bi rastî bela bû bes bi ne bi ser ne bi navê me bela bû me ew diyarî me rastî me da hevalkî xwe Mihemed Şanlê ew rastî bêtir yanî karê me me yanî me hewl da meselê stodyo yanî bi rastî yanî ez şexsî ji xwe re ji navê xwe re şixulîm. Ez ji xwe re neşixulîm. Ez bes min got wilo yanî karê muzîkê û amûra û meselê qeydê yanî stodyo em pir bi rastî ez pir li ser wê sekinîm. Belê. Ji ji hunermendên ku wisa te xebat pir pêr kiriye û mesela ça ez bêjim wisa ew bi xwe jî nêzîkî dilê civaka kurdî ye. Yê navdar, yê herî bêtir mesela te wisa te hez kir tu bêtir pê re xebat bikî yan jî hunera wî bide bi awazê xwe û bi gotinê xwe pir nêzîkî doza kurdî bûn. Kî bû herî bêtir yê ku te xebatekî dirêj pê re qedand? Bi rastî yanî yanî silavên pir jê re mamoste yanî Seyda Penîçek bi rastî ez baş pê rê mamoste ez. Ez pir wî jî ez. Hunermendê ku ez ji wan hez dikim rastî. Bi rastî ez pir jê hez dikim û însankî fîdekar û însankî rastî durist di hunera xwe de, şexsiya xwe de, muzîka xwe de bi rastî. Min dixwest bi hunermendê din jî ez kar bikim bes derfet mecal çênebû ji ber ku em cihê ku em lê me nikarîbû bi rastî. Ema. Yanî meseleyê muzîkê çilo yê mamoste yanî carna derfet nî hene ji însan re dernakeve yanî tu dixwaz tu waz şa bikî hema minek pirsgirêk hene pêşiya me ro rastî rê digirin yanî. Karê hunerî ji karkî pir hesas yanî rastî yanî her kes bala wî li hunermenda yî li helbestvana yî nivîskara yî mesela rewşenbîra yî yanî wana yanî wek dibê yanî bi rastî eynika civatê ne yanî ji ber belek tişt hebûn me nikarî kirwana jî bi rastî. Belê. Mamoste em stranekî dî guhdarî bikin. Tê ji me re çi bêje niha? Em dixwazin ez yek xwe bêjim ya ez yek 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 xwe bêj. Yek de. Tu meşiya, tu meşiya, tu ji wê de hatî. Tu meşiya, tu meşiya, tu ji wê de hatî. Ez qurbana çavên belek, bejna lev hatî lê dînê. Ez qurbana bejna zirav. Bejna li hev hatî lê dînê bejna li hev hatî. Çavê min li bejna zêrav ket dilê min diêşe lê dînê. Çavê min li bejna zêrav ket dilê min diêşe lê dînê dilê min diêşe. Tu meşiya, tu meşiya, hatî ruhayî. Tu meşiya, tu meşiya, hatî ruhayî. Ez qurbana bejna zirav, keşka li hev hatî lê dînê. Ez qurbana bejna zirav, keşka li hev hatî lê dînê. Dilê min dişe. Çavê min li bejna zirav ken, dilê min diêşe lê dînê. Çavê min li bejna zirav ken, dilê min diêşe lê dînê, dilê min diêşe. Wey gelekî spas. Dengê te her heve. Mamoste te xalek got beriya tu vê stranê bibêje te got ev stran ya te ye lê mixabin ne bi ne bi navê te hate em bêjin navdarkirin bi navê hunermendekî dî bû û te got jî te pir te'det vî warî de li xwe kiriya. Dema te wilo kir Çima çima ev tiştê hanê te kir mesela? Çima bêtir te bal avêt ser karê stûdyo û deng û mozîk herî bêtir û te kesayeta xwe di vî warî de mesela te bandorekî neyînî li kesayeta xwe kir? Sedem çi bû? Ê mamoste bi rastî yanî sedem jê ji ber yanî me ji destpêkê de yanî em me yanî me karê komê dikir. Yanî xebatê komê me dikir bi rastî. Ê em wek hunermendê din nefikirîn ji ber êm em rêxistinî bûn yanî mesela em yanî girêdanek me hebû. Em terbiya me ku em rabûn yanî ew ew civata em tê de rabûne em yanî em ji roja roj di me xwedî em însanî welatparêz in. Me ket kiriye me xwîn daye. Ê em nefikirîn wek hinka em navê xwe derxin û em stranê xwe çêkin û em yanî em ne wilo difikirîn. Em difikirîn ji bo gel em difikirîn. Yanî ez ê strankê çêkim mesela na min. Ez difikirîm wê yanî mesela ew stran ji bo miletê, ji bo hunerê, ji bo komê, ji bo miletekî ye yanî em bî rengî difikirîn bi rastî me te'dil xwe kir. Em ser wî esasî jî mezin bûn îja însan got tişek çûkanî tê çandin yanî pir pir zor e got mezinaya xwe de goja xwe biguhere. Ji xwe re yanî em timî me ti car ji xwe re nekirî yanî ana her kes vê dizane ê ku em nas dikin min ji bo xwe nekirî tişek. Yanî min sirf min ji bo yanî min ji bo civakê dikir, min ji bo hevalê xwe dikir, min ji bo hunerê dikir, min ji bo yanî bî rengî bi rastî. Ew heye pirsgirêkek mezin bû yan ji min re. Belê, te xwedî tişt rast bû yan tu şaş bû di vê xalê de? Niha halê hazir te dê em bikin nekin piştî şoreşa Rojavayê Kurdistanê hunera Kurdî deng vedaye û taybet bêje mesela li Rojava li Sûriyê derfet pir vebûn berê qedexe bû bêtirî xwe mesela belkî di perçeyê Kurdistanî yê dî de derfet bêtir hebû ji vê dera niha mesela tu wek hunermendekî tu difikire biryara ku te da beriya niha Ji bo pêşeroja xwe. Niha ev pêşeroja te ye. Biryarekî ew biryara ku te dabû ji bo te baş bû yan şaş bû. Tu dibêje xwezî min jî guhdayin ji bo xwe piçekî yanî rast e baş e mirov ji bo miletê xwe û civaka xwe bike û ji bo doza xwe lê bi diwarekî jî merov xwe ji bîr neke. Tu xwe çawa dibîne niha? Bi rastî yanî yanî em karin bêjin xwezka yanî mesela min nêvî ji bo xwe jî kiriba. Yanî nêvî ji bo xwe jî kiriba belkî rewşa min jî ne vî rengî ba, rewşa hunerê ya an mesela. Ez wê qerarê bi rastî yanî qerar kê mero dide mero ji qerara xwe venagere. Hema ji ber me nizanî wê rewş bigihê vê yanî bi rastî yanî pir gavnî baş me yanî bi seya xwîna şehîda û yanî bi rastî Me me zanîba yê vî rengî be belkî me ji bo xwe jî yanî hema ez difikirim ji niha pê vê meselen ez car de nêvî ji bo xwe Nêvî ji bo civakê. Ji bo civakê bi rastî yanî ew qerara min baş e bes hema nêvî jî ji niha yanî derfet got çêve ez ji niha pê ji bo xwe jî tişt nakarim na klîp naçêkim meselê muzîkê min kar kar nabikin yanî bi rastî ne şexsî şexsî hema bes yani tiştî min karim ew ji bo hevalê xwe yanî bi rastî Belê. Ez bawer dikim mamoste di wê baweriyê de me û û serê 100% jî ez bawer dikim ku di berê de te guhdayîn ji bo xwe dabaya niha jî ez nabêjim ku tu nav civaka Rojavayê Kurdistanê nexuyaye yan jî mesela di xebatê xwe yê hunerî de kêm e na te xebatekî pir dewlemend kiriye destê te ji bo navê sax bêguman ama heger te wê biryara xwe berî niha dabaya bawer bik yanî de hem dengê te hem asta te hem xweşbûyîna ku îro Mesela taybet mesela di bernama xwe de me dîtiye tê di asta wan hunermendên yê herî navdar be û belkî te li pêşiya wan jî xistibaye rastî. Ji ber dengê te dengekî kurdewarî kevnar e, dengekî wisa têr û tije ye. Hem jî mura got lê dixîne û awazê te pir xweş in. Pir kêfxweş im rastî mamoste derbarê vê mijarê. Belê. Dema ku mirov dibîne mirovekî ked ji bo civaka xwe kiriye û bê guman dema ku te kir jî wek te got ji wan kesayetê ku te amûra kurdî derbasî nav hunera erebî kir. Ev bi xwe yanî ev tenê hêja ye ku mirov wê bîne ser ziman. Em ê li stranekî dî guhdarî bikin. Tê ji me bibêje. Tê ji me çi bêje niha? Tiştekî wisa filiklorî heger hebe. Filiklor zê bêjim. Aha, çêdibe. Oy oy debla bê tu debla bê debla bê tu rûvare Oy debla bê tu rûvare Oy oy debla bê tu debla bê Debla bê tu rûvare Oy debla bê tu rûvare Oy oy hat rûvarê serheda Debla bê tu debla bê Oy debla bê tu rûvare Hoy hoy tasek av jê vexware De bila bê tu de bila bê Hoy de bila bê tu rûware Hoy hoy avê da bênyalata De bila bê tu de bila bê Hoy de bila bê tu rûvare Hoy hoy avê da pelê gulê De bila bê tu de bila bê Hoy de bila bê tu rûvare. Oy oy hat rûbarê û şêkaka De bila bê tu de bila bê Oy de bila bê tu rûbare Oy oy avê da binyalata De bila bê tu de bila bê Hoy de bila bê tu rûmbare Hoy hoy avê da pelê gulê De bila bê tu de bila bê Hoy de bila bê tu rûmbare Hoy hoy hat rûbarê serheda. De bila bê tu de bila bê oy de bila bê tu rûbaro. Gelekî spas. Destê te sax be, dengê te her û her li dinê be. Gelekî spas dikin. Mamoste te baş baş behsa tevlîbûna xwe û xebatê xwe di koma de jî kir. Çi komên ku herî bêtir mesela belkî tu ji damezrînerê wan bû û te xebat di wan de kiriye? Belê rastî em ez 13 saliya xwe 14 salî ez koma me serkeftin. Ji wan bi rastî yanî ez ji wan yekemîn ê ku ez mame û hunermend Slavên Pirjêre Rûbar Şîno. Hevala Berçem şehîd ket hevalê me bêtir wan ê ku şehîd ketin ê ku çûn bi rastî tevlê bûn. Belkî yek do tenê mane ew jî yanî komê de dûr ketin hema ê ku komê de mane yanî ê ku em kevin mane ji mêj de mesela ez im û hunermend Rûbar Şînoyê bi rastî koma yekemîn a ez koma serkeftin da me. Belê. Em biçin li dosya xwe temaşe bikin û vegerin dibe? Belê. Bînerê me ji xwe dosya me gotinê pêşiya jî amade ye kam bi hev re lê temaşe bikin. Gotinên pêşiyan me di dosya xwe de di gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Dar nîne ku ba ew nehejandiye. Ev gotin ku li seranserî welat bi guhertin nêzî hev tê ziman û gotin. Ew balê dikişîne li ser kêmaniyên mirov ku dibêje, Di jiyana civakî de kes nîne ku kêmasiyên wî nebin. Yan hîç mirov tune ye ku neketiye nava pirsgirêkan di jiyana xwe de. Havîn kirasê feqîra ye. Werza havînê ji jar û hejaran re kiras e û palpiştiya wan dike. Her wiha di vê werzê de debara wan hêsantir e, ne weke werza zivistanê sar bi baran û berf e. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan, em mijara xwe jî mêvanê xwe re didin berdewamkirin. Mamoste em hinekî derbasî warê hunerê taybet bibin û tu bi xwe jî hunermendekî ji Rojavayê Kurdistanê ye û te şopandina hunera Kurdî ne tenê em bêjin li Rojava kiriye, Bi hunermendên dîtir re te xebat kiriye û te ew kiriye û te dîtiye te ji nêz ve te van kesayetê hanê û te hunera kurdî jî baş baş te hem pê re jiyan kiriye û hem pê re xebat jî kiriye. Niha te rewşa hunera kurdî çawa dibîne? Hunerekî gelo em bêjin piştî hoqeyse ked, hoqeyse xebat, hoqeyse kedên ku li Rojava hatin dayîn, şehîdê ku ji bona em bêjin hem huner, hem doz, hem ziman, hem hebûna Kurda xwe fida kirine. Tê dibîne gelo kesayetê ku niha derketine û hunermendê ku ked dane karîbûn pêşketinê derbasî nava hunera Kurdî bixînin an tu dibîne ku di hin mila de kurt û kêmasî hebûn? Rastî yanî. Em tev de bejna xwe li ber şehîda tewînin, li ber keda ku hevalê me kirin rastî. Yanî me tişkî wa bawer nedikir em bigihên vê yanî cihê me wa çêve. Ew jî ne tişkî wa me wa yanî ji valayîkê hatî bi rastî yanî keda xwîna şehîda û keda hevalayê bi rastî yanî silavê min ji her kesî re hene, silavê min ji malbatê şehîda re hene, sersaxiyê ji her kesî dixwazim. Bi rastî yanî hunera me yê kurdî yanî asta ku ginha gihayê bi rastî asta baş e. Pir jî baş e li gor yanî rojava li gor ge em heqa yanî dijmin bi ser me dihat heqa her kes yanî em kes çemberê me bûn yek. Bi rastî yanî tu bikin neke ille yanî yanî kêmasî wê hebin yanî ille kêmasî hebin jî ew jî belkî derfet ne meselen ya jî zerfnî cuda hebin. Ez hunerê yanî nizam ez bi rengekî ez û kesê ku gel vî bi rengî li hunerê dinerin. Yanî ana mesela klîp nî henê derdikevin bi rastî yanî hunera kurdî gelkî xweş e û em zengîn in. Her kes ji me birî her kes ji me dizî. Lê carna hinek kêmasî hene xwezka ew kêmasiyana çênebin. Yanî mesela hinek stran hene klîp derdikevin bi rastî. Yanî dikaribî ew ne ne yanî ne nêzîkî çanda me ye. Yan jî naşibihe me. Naşibih me yanî bi rastî yanî heta di gelek cil û berê xwe jî dî bi rastî. Yanî mixabin xwezka mesela ne bî rengî be. Yanî ew wana hinek kêmasîn hen dibê wana mesela mirov ser bisekin yanî mesela kaja bi çi rengî dadikeve bi çi rengî çê dikin dibê mirov hej mirov bê ti çanda xwe kurdî. Yanî çanda me kurda xuyayî bi hezarê sala. Yanî stranê me jî dengê me jî rewşa me yanî ew xweşikbûna keçê me kurd xortê me cilê wan bi rastî û ew stranê wan ew ew gava ku dikeve dil wa ew bi rastî xweşika bûyî rengî wê gelek xweş be û ew yanî taybetmiyek hunera me heye yanî ji bav û kala de em karibin wî wî rengî wê bidin xuyanê kirin. Mesela stranek beriya 300 salî, 1000 salî. Di di wî wî rengê ku wî çaxê ew cil û berê ku li xwe dikirin te ji niha klîpek wisa çê ku ge wek got berî beriya 1000 salî. Nizam yanî ez vê ez bû yanî Hema hunera kurdî bi rastî baş pêşketiye li Rojava de. Ji ber ku meselê derfet çêbûne, televîzyonê me çêbûne, stûdyatê me çêbûn rastî û serkeftin ji bo heme hevalê me, heme komê me, heme hunermend, heme rewşenbîr rastî rêz û silav ji bo wan. Belê. Mamoste tu dengbêjiyê çawa ne? Hezkirina te ji dengbêjiyê re hebû? Pir. Ne? Pir pir. Tê dengbêjiyekê îja ji me re bêje. Îja dengbêjî jî mamoste ez bi rastî dengbêjî jî ez karim vê bêjim gelek pir pir kêfa min jêr tê. Ji ber bi rastî yanî pirsek gelek xweş bû. Te tiştî jî anîn yanî xeyalê bi rastî anîn bala min lo bal kişand. Yanî niha dengbêjî ji xwe dengbêjî hiştî ku heta niha min ser niga bimîn. Yani bi rastî dengbêjî got tune bana zimanê me her tişkî me tune bû. Rast. Yani her kes ji me ji xwe ew ji çîrokek din e û behsek din e. Mesela dengbêjî bê çiqa muzîka rap ji me birine yani yani dervî rojhilata navîn xelkî giş me dizîn. Yani şakur û yani bi rastî ew muzîk ji be ji Mezopotamya derketî. Rast e. Yani heta hedaret we yani ew ji ez pir jî hez dikim bes ez nikarim bêjim. Sedem çi ye? Sedem zanê ez ji xwe vê jî me dixwazim bêjim yanî ana însan yanî gava ku karkî dikin kar deh kara par bikin. Erê rast. Yanî mesela ez ti carî xwe nabînim ez karim dengbêjî bêjim ji ber yanî rêk wê başqe heye cudabûn heye yanî a dengbêjî him xama deng yanî em ji wan dibên şan derzî yanî erûbatê deng. û devera got lê. Yên devera ku em lê a rojava devera me yanî tu carî ne a dengbêjiyê. Ji ber yanî ew rewşa me cuda ye yanî welatê me di mesela çiyayê me ava me te yanî ew ferqlî mesela em ê bên gor alî herê bakur mesela başûr bi rastiyê ew dihêlê herêma Serheda Zozanê Şerefdînê vana Yanî bi rastiyê miselan aliyê Cezîra Bota, aliyê Payîzokin, aliyê Serheda, Dengbêjî Şakiron van. Yanî ew e bi rastî pir zehmet e mir dire. Yanî belkî ge meselan hevalê me gelek hin dibêjin hema 100. Di nikarin bêjin. Erê dibêjin bes ew xwe nebûye rengî. Pir zor e, pir zehmet e. Erê rast e. Rastî. Carna hinek hunermendên ji Dêrik jî dengê wan xweş de dengbêjiyê de. Dibêjin ha mesela payîzoka dibêjin tiştî wan hema ew deng ew dengbêjiya ku ez te nazikin ew pir zehmet e. Erê rastî ha yanî. Erê. Erê tevlî te dibim. Nexwe stranekê îjar. Tamam. Te çi stranê ji me re bêje? Ez ê strana êkî a xwe bêjim. Tamam. Çêbe. Çavreşan tuyî bênefşan tuyî Çavreşan tuyî bênefşan tuyî Horiyan tuyî çavreşan tuyî Horiyan tuyî çavreşan tuyî. Xwediya gerdenê yara min bi tenê Xwediya gerdenê yara min bi tenê Naz û rûkenê yara min bi tenê Naz û rûkenê yara min bi tenê Xwediya gerdenê yara min bi tenê Xwediya gerdenê yara min bi tenê Naz û rûkenê yara min bi tenê Naz û rûkenê yara min bi tenê. Çavreşan tuyî hezaran tuyî Çavreşan tuyî horiyan tuyî Xezalan tuyî çavreşan tuyî Xezalan tuyî çavreşan tuyî. Wê gelekî spas. Spasiya te dikin. Te kengî ev stran danî? Kîjan sal bû? 2020 de. 2020 bû. Klîpa jî çêkir rastî gotin hevalê me rastî yanî him resam e yanî him helbestvan e rastî slavên pir jê hene Arşivîn Oskan rastî slavên jê hene gotinê wî ne muzîka min rastî. Belê. Mamoste jê stranê te navdar yê ku mesela niha hene lê nexuyaye ku yê te ne. Çi ye ew stran? Mesela ya tu meşiya tu meşiya ya te bû. Ema her kes nizane mixabin ku ya te ye. Wekî dî çi stranên navdar hene lê nexuyaye yê te ye. Bi rastî ya wisa yanî stran yanî stran hene stran hema em em nikarin bên çûn derbas bûn bi rastî ji bo hevalê me û ji bo me bi rastî nexweş ama ev stran bêtir û hat yanî ji me hat xwestin hat naskirin yanî pir stran hene ê me jî komê me çêkirin bi rastî yanî em me bes niha pê vê wek te got me bihewlîn derfetê ku em stranê xwe bêjin bi rastî ji ber dibin pirsgirêk yanî mirov piştî demakê ja Ji nû ve bêje yê min e rast e. Ev ê te û ev ne yanî dibe pirsgirêk mamosta rastî yanî. Pir acizî û dilmayî hevalê min hene yanî bi rastî hêvîdar im cîwro jî yanî karibin her kes meselen heke çûn cîna wek niha meselen hatin program karin bêjin ev stran Ya filan kes. A filan kes. Erê. Ber ew bêj çêtir ku ez bêjim. Erê rast e ew jî dibe. Mamoste ji xebatên yê hunerî û saziyên hunerî de te çi xebatên dîtir kiriye di saziya de, di çand û hunera de? Te got kom û hem jî tu bi xwe hunermend e lê ciyên resmî te xebat kirine? Belê ez niha û ket sala ta de ez bi rastî ez li peymangehê dersê didim. Peymangeha bi nefîs silavê min ji heme hevalê min re û ji peymangehê re ne. Ez li wir niha derza muzîkê didim. Wekî dî jî ez tev çandê yanî grûpa Amûra yanî wir em tev çandê jî xebat dikim. Xebatê me yê berdewam e ji 15 tebaxê em tev şahiya dibin û rastî heta wek deqayî niha yanî. Belê. Wekî dî jî ez Li zanîngeha din jî ez di muhadara didim yani di dersa didim. Û başqa jî yani û zer jî ew dê xas jî ez didim. Ew jî. Belê. Yani xebatê te hunerî ne tenê bêjin di warekî de maye na heta ji te tê tu gelekê devera de dixwaze û hez dike jî ku parastina hunera kurdî bike û hem jî pêş bixîne. Mamoste te behsa malbatê jî kir. Malbata te ji wan kesayetê ku piştgiriya te kirin Ji malbatê hewin kesayetên hunermend yan jî amûrjen? Yan tenê tu bû di nava malbatê de? Na, birakê min jî heye bi rastî ew jî ew jî meseleyê ritima baş lê dixe. Yanî birayê me ê ku şehîd ket Rastî ew jî pir hez dikir lê dixist û sira bes yanî ne wek tişkî di malê de her kesî lê dixist yanî. Hema bêtir yanî ê ku bi yanî gavin avêtin ew şûn derketin derfet bêtir kişa da em rastî. Hema mal bi şekî yan tevayî mal yanî giş karê hunerê kirin yanî. Yanî him karê şano kirine komê de heta wek niha jî bi rastî ew jî tevlî xebatê dibin yanî. Belê. Mamoste em hinekî behsa wê yekê jî bikin. Meselen civaka kurdî çi qîse derfet û piştgirî da kesayeta te di vî milêhanê de? Derfet û piştgirî hebû gelo? Û niha jî mesela dikar behsa niha bike. Ez berê em berê yanî bi rastî tu yanî tu kesî tu kesayet yanî wek dibê me pir yanî kesî yanî êgo pişta me bigire êgo dest bide me êgo tune bû rastî. Yani ew ew we me pir êş kişand. Niha yani niha mesela derfet bi rastî yani em tev çandê xebatê dikin niha derfet heval didin me bi rastî. Ku em gavina yani hazir in em çi bikin. Tu bikinekî jî mamoste yani ille tiştnî hene nok me ro dixwaze. Yani ille em timî yani tiştnî hene te dixwaze ew yani ew pêşiya te yani ne serê sedî sed fikirî. Em wê kese tê dikişîne bi rastî. Tevî derfet çêbûn her tişt. Hema yani gelek tişt hene jî mirov dixwaze çênabe yani bi rastî. Em pir di wê em zehmetiyê jî dikişînin. Yani mesela rewşa me yani a rewşa hunerî, a aborî, a şexsî a yani bi rastî em hîn wî derdê dikişînin. Ji ber welatekî nihem ava dikin. Mecbûr em her zehmetiyê jî bikişînin. Belê. Di pêşeroja te de niha tu haziriyê xwe û çi dike? Gelo di pêşerojê de em ê berhemên taybet û klîp bibînin? Wellay niha ez vê haziriyê dikim. Ez hinek berhem hene ez ê çêkim. Bi rastî ez ê klîp niha ez ê çêkim û belkî em karibin tiştna yani ji bo hunerê, ji bo amûra, ji bo kesê ku ge dest bi mesela amûrkê dixin, distrên, mehûb bin yanî em karibin wek yanî wan cîkî mesela vî karî ji bo wan bikin bi rastî. Yani ji ber ew ew êşa ku me dî em naxwaz ew bibîne. Ji ber her tişt ana derfet çêbûye ez vî rengî ez dixwazim hîn gavê xwe bêtir bavêjim yanî ji bo hunerê. Yani heya goş bibe ez ê bi rastî ez ê tiştê ku derbas wî nekirî ez dixwazim anha ez wê berdewam bikim yanî. Belê. Mamoste em jî bi xwe nêzîkî bi dawîkirina bernama xwe tên. Em dixwazin destpêkê axaftina te dawî jî guhdarî bikin. Di dawiyê de bangewaziyek te, şîretek te ji bona nifşê niha jî hebe dikare bêje kerem bik. Sağ spas mamoste. Bi rastî gelek spas ji bo we yanî bi rastî ez îro pir kêfxweş bûm ez hatim bernama we bi rastî yanî silavê min ji hemû hevalê ku xebat dikin stûdyo de di qenatê bi rastî gelek spas ji bo we. Silavek taybetî jî bi rastî ji bo miletê me, ji bo şehîda, malbatê şehîda, silav ji bo serokatiyê bi rastî sêvîdar bi çi kesê me bû ge hebin jî jiyana xwe bi rengekî xweş derbas kin. Ji bo hunermenda, ji bo pêşerojê bi rastî yanî kesê me yê hunermend yanî ez hêvîdar im ku ge çanda xwe vegerin. Çanda xwe, hunera xwe kurdî a resen. Lê vegerin karibin wê ji bo wê pêş bixin. Yanî karibin wê hunera han wek wek hunera kurdî bi wî rengî pêş bixin û lê miqate bin. Yanî bi rastî bera ji wê sewiya kurdî dernekev ji wê çandê. Serkeftin ji bo her kesî dixwazim rastî pir spas. Sağ olun. Em li stranekê jî guhdarî bikin bernameya xwe pê bi dawî bikin. Sağ olun. Kerem bik. Serê malan darekî lê lê darekî lê Binê malan darekî lê darekî lê Her malekî da yarekî lê lê yarekî lê Her malekî da yarekî lê lê yarekî lê Serê yarê şarekî lê lê şarekî lê Serê yarê şarekî lê lê şarekî lê. Serê malan gwîzekî lê lê gwîzekî lê Binê malan gwîzekî lê lê gwîzekî lê Her malekî da qîzekî lê lê qîzekî lê Her malekî da qîzekî lê lê qîzekî lê Serê qîzê zêrekî lê lê zêrekî lê Serê malan darekî lê lê darekî lê Binê malan darekî lê lê darekî lê. Serê malan nokekî lê lê nokekî lê Binê malan nokekî lê lê nokekî lê Her malekî da bûkekî lê lê bûkekî lê Her malekî da bûkekî lê lê bûkekî lê Serê bûkê zêrekî lê lê zêrekî lê Serê bûkê zêrekî lê lê zêrekî lê Serê malan darekî lê lê darekî lê Binê malan darekî lê lê darekî lê Her malekî da yarekî lê lê yarekî lê Her malek da. Yarek lê lê yarek lê. Wey gelekî spas, dubare gelekî spas dikim mamoste ji bo hatina te, dest û hestê te sax be. Sax spas mamoste gelek spas ji bo we jî ji bo hemû hevala spas. Gelekî spas dikim. Bînerê me bêguman spasiya we dikin ku xwe jî heta vê kêliyê li me temaşe û guhdarî kirine. Em diçine dosya xwe çand jî temaşe dikin û ji bo we dibêjim bi xatirê we. Ev dûrbûn min dicemîlîne li vî bajarî. Wek zinarên qeşagirtî, wek pûkeyên berfê xwe li hinavê min ba didin. Dil ji min dibin, dil, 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 dil. Ev dûrbûn min dicemîdîne li vî bajarî. Wek zinarên qeşagirtî, wek pokeyên berfê xwe li hinavê min ba didin. Dil ji min dibin dil. Di rengê payizekî zer de navê demsalê dibû dûrbûn. Dibû barîna hesretê ji asîmanên bêstêrk, dilop dilop diniqutin ji çavên bendewariyê. Ne axîn dibin hedara dil û ne jî keserên dilşewat. Hev keser, hev keser carna te tînin bîra min. Û carna dayika min, carna axa min, carna welatê min. Ez dizanim welatê min jî perçe perçe kirine mîna dilê min. Ax, ax lê ez çi bikim, ez çi bikim baskê min li baskên penaberiye badane. Bûme qulingekê ji refên xwe qut û mêrga dilê min hişk û ziwa kirine ji tîna hesretê. Ez ji te û ji welatê xwe dûr im, lê çi bikim, ez çi bikim, ez bê te û bê dayik im îro, ez bê te û bê dayik im îro. Li ser dîwarê dilê min wênek ji du rondikên çavan xêz kirine. Wêneyê rondikên dayika min û kenên li ser lêvên te û dûrbûnê bê şerm û bê fedî xwe kiribû sînor û bend di navbera min û te de. Bêhna guliyên te, bêhna guliyên te xwe li paceya dilê min dide. Dil ji min dibê dil. Carna dibim dilzarok di nav lîstokên evîna te de û li te digerim li ber hêtikên kolanên vê bajarî. Ax! Ax! Ev bajar çiqas bê te sar in li min. Çiqas bê te sar in li min. Bê te sar in li min.